Di kivanê de radiwestim bi taybetî derheqê civînên Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ev rûke bi taybet sê civînên gelekên giring encam dane. Roja çarşembiyê jî paneleke wî ya taybet heye li ser dîdgayê Herêma Kurdistanê li Rojhelata Naverast Bakurê Eferîqa ji bo weberhênan û sermayedariyê bi taybetî. Lewma ji Diktor Rêber Feteh mamostayê zanîngehê ji Duhokê dipirsim. Diktor xuya ye ku giringî yan jî giraniya vê kongreyê li Davosê zêdetir li ser şerê Ukranyayê ye. Di perawêza van panelan de em dibînin yanî civînên perawêzî jî dihêne encamdan, yên duqolî dihêne encamdan di navbera Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û aliyên cuda li cîhanê. Bi reya hewa ev civînên henê bi taybet em behsayên Evrûke bikeyn digel Xaça Sora Navdewletî, Rêkxirawa Caîkaya Japonî ku li Herêma Kurdistanê çend salan heye, her wiha digel Wezîrê Bazirganiya Qeterê dê çi sûdekî bo Herêma Kurdistanê bi xwe rabîne gelo? Belê zor spas destê we xweş bîtin bo vê romalkirina Davos bi giştî. Rastî Davos bi xwe dibîtin kêşeyên cîhanî li Davos têne behskirin lê babet ev e ku tu dê çi kêşeya xwe li Davos gel vê cîhanê behs bikî. Ez dibêjim baştirîn nimûne vê gavê Mîrê Qetar me dît çawa li Davos marketing bo Kasa cîhaniya tapa pey kir û çawa xelk daxwaz kir ku li welatê wî pişikdariyê di welatê wî de bikin di vê ewêdiyê de. Ji ber hindê jî giringî ya Davos dibît wî royî de ku kêşên cîhanî li ser astê ew rengvedanên piştî şerê Rûsya û Ukrayna peyda bûn û nexşeyê cîhanî yê wizê û nexşeyê cîhanî yê bazar kirinê û nexşeyê cîhanî yê Asayîşa xorakê hemî guhartin pêvedîtîne, lê dîsa jî di vî nexşê cîhanî de evê tête guherîn bo me giring e em di van bêjin komvebûnên cîhanî de bîn ku bizanîn em jî li vêrê çî ne û em jî dê şên senga me di vî nexşên nî de çi li ser astê wizê, çi li ser astê asayîşa xorakî, çi li ser astê deverê ku Li Rojhelata Navîn guhrankariyê mezin têne pêşbînkirin, li ser astê siyasî û aborî têne kirin, em dê li çi ast bîn. Lewma jî seredana Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û pişikdariya wî di gengeşekirina kêşeyên cîhanî de giringiya wê di wê rê de ye ku em wekû Herêma Kurdistanê di van kêşan de li kêrê ne. Ji ber hindê eger sered gel Wezîrê Caykayê yan Bijîn serperiştî Cakayê Yabanê yan digel wezîrê Qetarê yan digel her layanekê diyê Xaça Sor wextê kom bîtin. Bêguman eve çarçovê hindê de ye ji bo hindê Herêma Kurdistanê. Hemî pêşbînî eve ne ku Herêma Kurdistanê di nexşeyê niyê Rojhelata Navîn de senga xwe heye ji rûyê aborî ve ji rûyê cîopolîtîkî ku cîo aborî ye di waqi'î de. Lewma jî Em dê çend şeyên marketinga xwe keyn, xwe wekû pişkek ji vê stratîciya niya cîhanê yan guherînên cîhanî de bînîn. Herêma Kurdistanê ji kevin were heta niho îhtîmale gelek care pişikdarî li ser astê serkirdayetiyê di Davos de kiriye. Lê ez bînim pişikdariya vê carê di qonaxekê de ye ku Rojhelata Navîn û Herêma Kurdistanê wekû xaleka germa di vê Rojhelata Navîn de Sangeka dî ya heye û pêşbînî têde kirin rolê wê stratejiyeta nî de, nexşeyê nî de, bi taybet nexşeyê wizê, bi taybet nexşê bêjin asayîşa xorakê de, di bazarê Iraqê de, di bazarê Herêma Kurdistanê û dewrûbera de rolê xwe hebîtin. Lewma jî Di nava van astengiyên ku Kurdistan û van kêşeyên Kurdistan digel Iraqê tê de bi taybetî derheqê wizeyê Diktor Rêber. Kurdistan çawa dikarîtin biçîte ser nexşeyê wizeya cîhanê? Belê Kurdistan me divêt me nevêt ya boye pişkek ji nexşeyê cîhanî datayên Herêma Kurdistanê li ser astê Gaza sirûştî li ser astê petrolê jimarekin di hîsabatên bazarê cîhanî de bo têne kirin. Dariştina aydolojiya hinartina gazê û petrolê û heta ku bazarê Ewropî wekû bazarê wizê û. Û nemana birîna baz bijîn gaza siroştî ya Rosî û gaza dî heta gaza petrola Rosî bo Ewropa û lê lêgeriyan ji bo bazarekê bijîn serçawekê bedîl bo Rosya. Wekî diyê ku senga Herêma Kurdistanê bi rastî senga Qetarê, senga welatên dî Turkmanistanê, welatên dî ku yê berhemhênerê wizê ne. Di vî warî de zêde bibîtin û pişên ku tewîza her çi nebît pişkekê ji vên ewêdiyê bikin. Lewma jî çav li ser Herêma Kurdistanê hene di warê wezê de pitirî her tiştekê dî ku dê şêtin çi bîtin di vî warî de. Herêma Kurdistanê di gel Iraqê heta niho kêşeyên serekiyê heyn lê dîtina ji derve cihê cihê serinc rakêşane û tiştekê keyfxweş e. Ku dîtina ji derve welatên biyanî û siyaseta ji derve bo Herêma Kurdistanê cidahiyeke heye ji dîtina wan bo Iraqê û gelek carê ce ez bêjim Serokê Iraqê yan Serokwezîrên Iraqê dema korbendeke wisa da yan kombûneke mezin de pişikdariyê biketin bi navê Iraqê lê Herêma Kurdistanê pişikdariyeke cuda ye û dîtineke cuda ye. Lewma jî ev cudabûna pişikdariya Herêma Kurdistanê wekû Serokê Herêmê Kurdistanê sengekadiya heyî û çav li ser in kanê taybetmendiya Herêma Kurdistanê ji Iraqê çi ye. Bît rêkên wê cuda bin, stratejiyeta Herêma Kurdistanê li Iraqê cuda bîtin, heta ji layê asayîşê ve û biryardan ser bazar û ser jêderê Herêma Kurdistanê Pitiriya xwe ragir û misteqir bîtin di paşerojê de. Lewma jî îhtîmale fokusa gelek kompanya û gelek welatan jî li ser Herêma Kurdistanê cuda ji Iraqê bîtin ku ev e xaleka aktîv e. Lê mesele di navbera nakokiyên siyasî, her wiha aloziyên emn û ewlehî, tu dizanî ji aliyekê navçeyên valahî li ser tê de hêrişên DAIŞ'ê, bihêzbûna DAIŞ'ê ji aliyekê din Bordûmanên Tirkiya bi berdewamî hereşeyên Îranê navber navber havêtina mûşekan di van şert û mercan de hemecûrkirina aborî yan jî bi destkeftên aborî digel van welatên hinên zilhêz di korbendekê wiha de mumkin e? Belê xwe axfneka heyt bijin dara berî xelk bera pêr diket Îman Xan. Çend senga Herêma Kurdistanê bilind bîtin û çend rolê wê di siyaset û stratejiyeta deverê de nexşê cîhanî de bilind bîtin, bêguman dijmin û nehez jî dê pitir bizavêkin ku van giviştina zêde kin. Ji ber hindê jî em bibînin piştî her tenê babetê gaza siroştî hatiye di holê de me dît. Çendîn givaştin ev amacên te pê kirîn hemî li ser Herêma Kurdistanê hatine kirin. Lê me'na wê ew nîne divêt em beramber van rawestîn. Diyar e sanga me ya zêde bî lewa jî hêriç li ser me yê zêde bîn. Xwe amadekirin bo vê qonaxa bêt û vê sanga me di vê nexşa cîhanî de bi rastî kar kar pê lazim e. Em dibînin êk ji stratejiyeta berê Serokê Hikmetê di vê korbendî de ew ê dîl serketin. Eger amajeka basît jî pê bideyn her çenda babetekê layekî ye bes pêskirina şiyanên bankî û darayî û digel bankên cîhanî ku êk şengistên aborî û çaksaziyê û avakirina welatî tête çêkirin. Davos bi xwe eger tu li şengistê wê serekî biçî avakirina bazarê azad e li ser wan çaksazî û wan pêgehên ku bank û sindoqa nextîneya dewlî Şîretkariya data welatan ku dayîne Herêma Kurdistanê û projeyê çaksaziyê Herêma Kurdistanê jî li ser van şîretkariya pêngavê di baş havêtîne. Madem pêngavê di baş havêtîne, kar pê lazim e li ser vî çendê bide kirin. Ev kare bi rastî ti mehafilê tu sada, di korbendê tu sada, pitir aşnayiya Herêma Kurdistanê, waqî Herêma Kurdistanê diyar dibît û pitir kêşe jî dêne destnîşankirin. Ya Mesele li ser aware û penaberan Diktor Rêber. Amaje bi karê bankî diket. Ji bilî mesela mijara bankî em dê li ser wê jî bipirsîn. Li ser aware û penaberan ku hejmareke geleka zêde li Herêma Kurdistanê heye. Piştî van aloziyên herî dawî li Şingalê derketîn dîsa me dît yanî bi sedan malbat dubare vegeriyane ve sinorê parêzgeha Duhokê. Hê jî penaberên Sûrî li vê derê ne. Civîna Evrûkeya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê digel Serokê Rêxirawa JICA ku li Iraqê û li Kurdistanê çendîn sal e xebatên xwe derheqî vê mijarê dike yan Xaça Sor a Navdewletî dê bikaribîtin harîkariyên van herdu rêxirawên mezin em bêjin li ser astê cîhanê ji bo Herêma Kurdistanê hem li ser astê penaberan hem jî awareyan zêdetir bikin. Ji ber ku em dibînîn fokesa cîhanê derheqê penaberan û awareyan zêde li ser Iraqê bi taybet Herêma Kurdistanê nîne piştî koronayê eger em hesab bikin bi taybet. Belê rast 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 bêjî hatina pêlên berdewam yên penabera bo Herêma Kurdistanê fokoseka mezin li ser wan nebûye ji layê rêkxirawên ji derve pitir jî çarçovê Iraqê de bûye û pişka Herêma Kurdistanê yan pisangê Herêma Kurdistanê ya wan penabera li Herêma Kurdistanê îhtîmala harîkarî nehatiye kirin û eve jî bûye bargiraniyek li ser edaa hikûmeta Herêma Kurdistanê bûye bargiraniyek li ser Xelkê Herêma Kurdistanê bûye bargiranek ser xizmetkirina karê hikmeta Herêma Kurdistanê weko av, weko kareb, weko her tiştek. Eve jî dîsa min gote te delîveke ji Herêma Kurdistanê vê kêşa me ya ku jimareka mezin ya penabera û li vê dimahiyê jî bi çendîn hezara şingarê careka dî derbeder bûne hate Herêma Kurdistanê delîveyeke ku em şên piştevaniya nêvdewletî dest xwe ve bînîn ji bo hindê harîkarîkirina wan yan barsivikkirina barê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Bi rastî hemî kêşên cîhanî cizekî ji wan bine kêşeya welatên biçîk jî û heta herêmayetî jî. Herêma Kurdistanê jî îhtîmal e di van hemî kêşên cîhanî de kêşa penabera dibît kêşeka cîhanî bîtin bes pişkeka hera mezin yan wan jî li Herêma Kurdistanê ne û bargiraniya li ser Herêma Kurdistanê û Xizmetkirina wan kar pê divêtin lewma jî ez dibînim Serokê Hikûmetê di vî warî de dîtinê evro diyar dikin ku belê eva tu dibêjî rast e. Piştevaniyekê komvekirina piştevaniyê bo van penabera, bo xweşkirina jiyana wan, bo vegerandina wan, bo peydakirina Çareseriyekê bo kêşeya wan ku boçî boçî xelkê Şingarê penayê Şingarê direvin dihêne Herêma Kurdistanê. Diyar e kêşeyeka li welatê li cihê wan hey. Ev kêşeye ku Herêma Kurdistanê digel Bexda gehiştina rêkeftina Şingarê û nehatiye bicihkirin boçî ev rêkeftine ji ber hindê kêşeyên Heta yê penabera yê di aborî, yê di huneriyê birêvebirinê jî hemî gawa backgroundê xwe yê siyasî heye û çareseriyên siyasî yê dibo hene. Ez bawer dikim ev hemî kêşe ji layanê cuda cuda ez piştrast im bi başî yê têne Doktor Rêber Fetah, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi xwe di twîta xwe ya herî dawî de gotiye, Pêşketina aboriyeke bihêz girêdayî hebûna sîstemê bankî ye. Li Kurdistanê me sîstemekê bankî nîne ku me girê bidet bi cîhanê. Me ew pirsgirêk digel Iraqê heye çendîn caran ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye daxwazkirin ku her çi nebîtin Banka Federal ya Iraqê li Herêma Kurdistanê jî hebîtin bo çareserkirina beşekê vê kêşeyê. Bi reya te Kurdistan çawa dikaritin bibîte beşek ji sîstemê bankiyê cîhanê di van şert û mercên ku Iraq amade nîne beşekê Banka Federal li Hewlêra paytext veket? Bi rastî Îman Xan babetê bankî em li aborî de dibêjin şengista aboriya azad û bazarê azad Li ser çar stîna tête avakirin lê stîna here serekî sîstemê bankî ye û mesela peydakirina diraviye bo projan û mesela peydakirina baweriye bo xwedan sermaye û xwedan pareyan ku bêtin welatekî weberhênanê biketin. Ez bawer dikim hemî kompaniyên cîhanî dema Pisyara jîngeha weberhênanê li welatekî yan li devereka ji tê Herêma Kurdistanê dikin dê yekîmîn tişt pisyara hatin û çûna parê xwe û temînkirina parê xwe kirin. Ev jî bi rêka sîstemên bankî tê kirin û xwe naveşirîn bila em dirawa li xwe nekin sîstemê Herêma Kurdistanê yê di bankî hêjta negihiştine wî astî ku pişên xizmeta berjewendiyên kompaniyet mezin bû firêkirin û yan wergirtina pareyî bikin. Kêşeka serekî me ya heyvî warî de me dît jî bankên Herêma Kurdistanê hebûna xwe jî ya berî nûke ew kêşên peyda bûn bawerî careka dî sist kireve. Evro em pêtivî zivrandina vê baweriyê ne. Digel Bexda rast e, Bexda nevêtin tu vê baweriyê bizivirînî. Çimkî boçî min got xaleka giring e. Gava baweriya kompaniya sîstemê te yê bankî hat û tu şiyayî sîstemekê bankiyê dirist darêjî, jîngeheka dirist te darê dibû weberhênanê. Ev jîngeha dirist eger tu peyda bikey û sîstemê bankî digel bankên cîhanî li Herêma Kurdistanê bi darêjî û danî, Bexda êdî dê bere xwe de tê ku tu yê pêngavekê berev serbixweya aborî ve diçî. Yanî babet girêdayî serbixweya aborî û serbixweya heta siyasî ve heye. Lewma jî bo Bexda ne baş e û ne xweş e jî û hemî givaştina diketin ku tu sîstemekê bankî bi rêkûpêk danînî. Sîstemekê modernê bankî li ser nexşeya cîhanî yan jî li ser sîstemê cîhanê. Kurdistan çawa dikarîtin bibîte xudan aboriyeke bi Alternatîf, Îmkan tê de ye. Îman Xan, alternatîf di vê wariyê de îmkan tê de heye, em şên van kompaniyan, van bankên cîhaniyê li dinyayê bi xwe bi hêdî hêdî baweriyê bo çêkên ku belê jîngeha me ya dirist e. Çaksaziya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî babet pêk ve digirêdayîne. Ev pêngavên çaksaziyê di Hikûmeta Herêma Kurdistanê havetîn Pirik pitir praktîkî bin, pitir di warê temîna jîngeha parey da bin, pare bi xwe dê hêtil te, bank dê li te geriyêtin eger jîngeha te ya dirist bîtin. Eger jîngeha te ya dirist nebîtin, bankê jî wekî her projeyekî, wekû her xudan pareyekî li jîngeheka ku qazanc tê de hebît geriyêtin. Ew bankên cîhanî yên ku baweriya hemî kompaniyên cîhanî, baweriya hemî sermayedara li cîhanê hey, eger bawerî wê bi te hat, ew jî dê hêta welatê te û dê beşên xwe veketin. Îhtîmal e ez pê digel te nebim geleka ya giring e ku Banka bêjîn Merkezî yan ya Navendî ya Iraqê Fir'ê xwe li vêrê ve biketin yan şêt biketin. Bes wê giringtir e heker bankên cîhaniyê mezin pişên tayên xwe li Kurdistanê vekin û pişên miamilatê diravî bi rêka wan bêne kirin, rêka sermayedara xwe ji bikin da wê şên bikin. Ez bawer dikim ev di vî warî de me lawaziya heyî bes me bawerî jî heyî ku eva niho dihête kirin di vî warî de ku êk ji here xalê di giring e giring e. Girêdayî projeyê çaksaziyê Herêma Kurdistanê ve girêdayî xweşkirina jîngeha weberhênanê li Herêma Kurdistanê girêdayî pêkvegirêdana aboriya Herêma Kurdistanê stratejiyeta niya cîhanê de ya aborî taybet Rojhelata Navîn girêdayî vê xala here giring e ku sîstemên bankî yên Herêma Kurdistanê pişên girêdanekê digel sîstemên bankî yên cîhanî bikin û pişên bine pişkek Temîna hatin û çûna pareyê xudan sermayedara û xudan karan. Gelek spas bo Diktor Rêber Fetah mamostayê zanîngehê ji Dihokê. Êvar baş Diktor.